Asî Melek, Qewla çarşema Nîsanê, Çarşem rojeke fadil e, Melek Fexreddîn afirandibû ji dil e, nas nedikir û hê çû xafil e, li çarşemê birî keras e, ji me re danêye ev esas e, nabe li çarşemê xaş tûkê bikê xelas e, li çarşemê xweş bû jiyan, kes bûn deşt û çiya û zevî û zozan. Hemû bi kerema padşê min î ezan. Narî ser kar û avan. Narî ser kar û avan. Şewqa xwe da de navan. Şewqa xwe da de navan. Heçê destê me pevdin. Revî mala wan avan. Narî ser kasîdê. Merheba ji we re temaşevanên hêja, em îro hatin navçeya Mêrdînê Midyatê gundê Bacînê. Îro li gundê Bacînê pîrozbahiyê Çarşema Sor ya Êzidiya heye. Belê, em jî hatin vira ji bo ku em vê pîrozbahiyê bînin ser ekranê we hemûya bi hev re bijîn vê roja pîroz û bi hev re pîroz bikin. De ka werin em binerin bê hemwelatiyên Êzîdî derheqê vê rojê de ji me re çi dibêjin, bê wateya vê rojê çi ye, taybetmendiya wê çi ye. Bibin yek dest û dilek li xatra Tawsî Melek. Li xatra Tawsî Melek. Seyranê bikê ku henek pîroz bê kin cejna ye. Pîroz bê kin cejna ye. Bibin yek dest û dilek li xatra Tawsî Melek. Li xatra Tawsî Melek. Seyranê bikê ku. Îro cejna Çarşema Sor e, cejneke pîroz be ji me ji bo me hemûyan. Hûn çi difikirin derheqê vê rojê de? Hûn dikarin çi bêjin ji me re? Em dikarin bêjin gelekî memnûn ji bo tevaya mêvana hûn tev da bi xêr hatin, bi silamet vegerin. Îro cejna Çarşemba Sor a, em bêjin aferandina dinyayê ye. Îro kewna dinyayê lêkirina Rebbilhalemîn havên avêtiya herdê, herd meyiya, geya, gulîk, dar, baxça, tev bal bûna, însan Xwedê Teala milyaketê xwe şiyandina xwîn berdayê laşê însana, rih bi însana aniya. Ev di li ser gorî ola Êzîdiya cejneke here pîroz a, here kevn a, roja afirandina dinyayê ya. Em jî dîsa li teva li hemûmê Êzîdiya, li Êzîdiyê şerq û şam, li tiştê mirovantiyê, tiştê biratiyê em pîroz û bimbarik in. Naylo qîza cira ana. Naylo naylo. Naylo qîza cira ana. Naylo naylo naylo. Gul korîşî berdane. Derheqê vê roja geş û xweş de, vê roja pîroz de. Roja xweş û geş li gelê miletê me û dostê me û havalê me teve pîroz bê û heyra wan jî vay ha di roman ya kurmancê me ew jî qewmê me na ya wan jî biya mer pîroz û bimbarik bê û dilkî xweş û her kes bigihê hedefa xwe. Û em vê sala nû kin sala aşîtiyê, biratiyê, havaltiyê. Xwedê rehm kê biavêje ser dilê vî miletî û ber bi hev bibê û vî agirî ji nava vî miletî hilînê û weka bira em bi hev re ya şemîş bibên. Rê me jî ê dûr in em salê hêvî hêviyê ji vê dê kin wek ceyranê ma kişînê em tên nav qewmê xwe, em tên nav miletê xwe. Em ewa me ji hev haya, em em çûkê tev mezin bûn. Par pêrar ez hatim bajarê Midyadê derê qehwakê ez rûniştim, ez fikirîm. Ez fikirîm weka mîroyê însan diçê û tê. Hema mixabin, mixabin min di dijê nas nekirin. Wey wey ka ew havalê min, ka ma tev diya şemîş bûn, ema tev digerehan li vî bajarî. Tev çûn xwarin û vexwarinê, ez çara jê nabînim û em hevdi nas nakin. Ew wilo wek însankî kerê lal vegeram. Îro kêfa me tê şikir ji dana Xwedê topluma me û ya gelê me tev em li vê dê bînin. Gelkî kêfa me hat û heyra we jî ser xêrê bê birazî û sed bimbarik bê û ya me tev de rebî. Bibê aşîtî û nav miletê me keve. Merhaba ji we re. Merhaba ji te re ser çavê min. Serî de li me hemûya pîroz be ev cejna pîroz. Hûn çi difikirin, hûn dixwazin çi bêjin derheqê vê rojê de ji me re? Ez em pir kêfxweş bûn ji bona cejna gelê me yê Yezîd, ê Asûrî, ê Misilman tevayî zaten hemû pey hevdi de çêbû. Em pir kêfxweş bûn di vê Mezopotamyê coğrafyasinde de. Yani tiştekî pir baş e yanî zanî çawa ez bêjim dema kevnar de beriya nav 140 salî em Yezîdî û Asûrî wek bira hevdi bûn. Ama malesef Tiştin bûn ber sebeb hemû ji vira de goçê dibîşbûn hemû ji vira ve çûn yanî. Êca tiştek cejne kal û dîr pir xweş bûm kêfxweş bûn yanî gelê me jî digol vir tê xuya kir. Serî de ez jî jiyana xwe vêga Stenbolê derbas dikim. Yanî em pir kêfxweş bûn yanî ji ser ku ev cejna me tevayî pîroz kir û gelekî spas heval. Merheba ji we re. Ser çav hatin. Berî her tiştî vê roja pîroz li me hemûya pîroz be tevahiyê Êzidiya Kurda her wisa her wiha li hemû cîhanê pîroz be. Ev ana ev tê çi watê? Ev bo mirada dilê bişira dîla ku hîviyên me jî heyne ricayê li me vedikên deriyê xêrê me veka îdê li me hemûya pîrozî dika şerq û şam û deriyekî xêrê veke bo Rebbil Alemîn ji me hemû kare û îda birakê dixwe keçikê dixwe li xaric pîrozî dikên. Ê li Iraqê me hemû de jêk berdaya belkî ta û sîmelek deryekî xêrê li me veke û gelek memnûn ji qinatê we. Degihima me dîl ber derî lê gidî lê gidî degihima me dîl ber derî lê gidî lê gidî hema te dîl ber derî lê gidî lê gidî maksîk penêre koçerî gidî lê fincik û Allah mêra da biko lê gidî lê gidî Li bêndara xerziko lê gidîk lê gidî wey ava kerê kêniko lê gidîk. Merhaba ji we re. Merhaba wala ser çavan. Sax be spas pîroz be berî her tiştî li me hemûya. Bi xêratina we hemû kin ser çava hatin. Pirsaiya vê rojê ji bo quralê dînê me de ev roj çarşemba serê Nîsanê roja vejîna dinyayê ye. Roja Hebûna dinyayê roja ku dinya veşigiya yanî gora quralê dînê me bo wilo ye. Û mesela bihara destpêka biharê tu zanî destpêka biharê yanî bihar pişkivê yanî dar pişkivin her tişt pişkivê. Dayê wek jinek êzîdî wek dayîkek êzîdî ez dixwazim bipirsim dîroka çarşema sor ji ku tê? Çarşemba sor Her sal gerek kavênê Nîsanê bikeviyê û Nîsan nekeviyê çê nabê. Ew ne heyra ne. Salê carke em pîroz dikin. Çarşemba sor. Gaya çêbê, heywan zê, kewka, kewa derêxin. Tiştik bin erdê dernakevin. Bêjin çarşemba sor kulîlka dinyayê ye. Hez kir. Em jî li pey wilo nin. Berê li Tirkî ma panêr çêkir, ma hêk sor kirin, ma xwarin çêkir. Heft roja li vir ku miletê biçe û bihata. Çayê qehwa wî belaş bû. Bêje niha gund xera bûye. Dîlok ji wir tê. Hûn ser çavê me hatin. Heyra we jî bi xêr bê, xêr û silamet û em hemû dilxweş in û sax in. Gelekî spas, dîsa sed pîroz be li me hemûya. Roj baş. İnşallah. Dayê hûn dixwazin çi bêjin? Wela em jî bê vê çarşemba sor li dinyayê hemûyî pîroz dikin. Pîro ya çarşemba sor gelekî bi qesdisa. Gelekî em salê carkê li vê derê em ji Elmanya tên gon pîroz bikin. Gelekî wilo qedirliya û wekî dijî me çi bêjin Xwedê we jî bistêrîne ji qedaya ji belaya û Xwedê bikim dihayê qencê Xwedê milet hemû bike bi yek û ev Kurdistan bê standinê û wekî dim tişkî naxwazin. Sihet xweş. Narî ser kar û avan Narî ser kar û avan Şewqa xwe da de lavan Şewqa xwe da de lavan Hesê destê me hevdin Rebî mala wan avan Narî ser Ev roj gelekî ber dilê me îdika mezin e, xweş e. Û silavên me ji we re jî hînin e û ji çend Êzidîya hemî re em îda Êzidîya hemî pîrozî dikin. Ev xwe û birayê xwe, ev miletê xwe, her çar perçe. Xwedê bike weka gotî heka Îd û Erefatê çend nehmê Êzidiyayê Krîstiyanayê Misilmana bi xêr û xweşî înşallah bi ser hemiçka de bên. Û îda hemiçka tev pîrozî dike ma Êzidîya Misilmana jî ya fileha jî. Îdê hema maşallah li vê deverê vê vî tewqîtî pêk re hatin. A Êzidîya jî ya Misilmana jî ya gane yek maşallah. Zor. Yanî. Zor spas. Deqê we bala min kişand. Ew deq wata wê çi ne? Ji bo we wateyek wê yê taybet heye? Ew Bes wan neqiş an hatibû çêt kirin vêceh ma keyfa ma hatê weka tato çêkirin me jî got kaş ma re çêke ki ser vê derê jî ma ew kiribû. Belê gelek spas malê ava. Dirêj bê Xwedê ji te radî bê. Dîsa pîroz be. Xwedê ji te radî bê. Xwedê ez îda a vê çarşemê li miletê me Êzidîya pîroz dikam û em gelekî keyf xweş in em hatin vê derê. Îro bi rastî jî rojek xweş û geş e, coşek gelekî mezin heye ana li vira. Derheqê vê rojê de hûn dixwazin çi bêjin ji me re? Em dixwazin ji bo tevaya îsanetiyê tiştê îsanê hene li dinyayê em bêjin ev cejn li we hemû pîroz bê. Erê bi rast e em êzîdî belkî pîroz dikin lê ev cejn Wata wê ew a ku vê rojê dinya hatî afirandinê ji bo ya tevaya îsanetiyê, tevaya keskatiyê, çi tiştê ku li ser vê herdê jiyan dike li vê rojê hatî afirandinê. Ûn jî kê serçava hatin ûn û ekîba xwe tiştekî dî hebe ez karim bersivê bidim. Hûn li Midyadê dijîn ya hûn ji derve hûn hatin? Nav Xwedê em li Ewropa li Elmanya dijîn. Me xwest em jî kê em carekê bên gundê xwe vê şahiyê pîroz bikin. Da ku gundiyê me bi taybetî ciwanê me kultura xwe ji bîr nekin, hurf û edetê xwe ji bîr nekin. Merov li ku derê bê, warê merov li her dilê merov de ye. Em xwazin wê nêzîkî ciwanê xwe, gêncê xwe bikin. Belê. Hûn ji Şingalê çûn Ewropa yê an ji vira çûn? Nav Xwedê ev gund gund bi xwe yê me ye ew jî bacînî me. Serî de hûn ser çava hatin gundê me wa daha gundê me xemilan daha wa ev cejn xweş kir. Em jî ji vê derê beriya teqrîben sih 40 salî dê û bavê min çûn û ez bi xwe li Elmanya çêbûma. Gelek spas. Li me hemû ya dîsa pîroz be. Sax bê, Xwedê ji we razî bê, ez jî spas dikim û cejna we hemû we pîroz bê. Xezala xizêm zera de werne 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 Çavreşa çav gozela werin dîlanê wezme Çavreşa çav gozela de werne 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 Taximê sîng û bera werin dîlanê wezme Esmer li girpê dinê de werne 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 Min dî bûn girpê dinê. Cejna Çarşema Sor pîroz be li hemû mirovahiyê. Evê bilo ser çava. Eya wela îda we hemiya pîroz be tev îda me tevan e. Û ez cizîra bota me, cihê berxwedanê me. Heta bi saxê em cizîra bota ji bîr nakî. Em ko û cay yê ko û bolê me ye. Û ji Cizîra Botanê hatin heta vira ji bo ku cejna hemwelatiyê me cejna Êzidiya pîroz bikin. Erê em cejna Êzidiya û ya tevê miletê xwe pîroz kî ya bi timê miletî. Yanî arî marîm tune. Kurd, Tirk, hemî Ereb, hemî em birê hevîn. Vêca em cejna hemiya pîroz kî em Cizîra Botanî Cihê bav û kalanî. Ew ji bîr nake tu ca û tu zemana. Ji ber nexweşiya Şingalê em hatin û înşellah her Xwedê heqê Şingalê nahêlê jî Xwedê Teala û Tawsî Melek. Ya rojek bihara ewa cejna ya Êzîdiya ya ya Suryaniya bihirt beriya bi du rojê ya misilmana piştî du roja wê bê cejn daîm xweş in kêfxweşiyê tînê nav milat û siheta we xweş mala we ava û destê we sax be. Gelek spas. Ji bo te jî spas ji bo hatina te heta vê derê sihet xweş memnûn. Gelek spas ji bo te jî. Berî her tiştî cejna Çarşema Sor li me hemûya. Sehet sehet xweş. Cejna Çarşemba Sor bi hatina we jî em kêfxweş bin û cejna Çarşemba Sor li we teva pîroz bê. Li biratiyê. Li pismametiyê, li xwedîtiyê, li tiştê êzîdiyê cîhanê. Cejna Çarşamba Sor li we pîroz bê, li we teva, li me teva birano. Hestê wan çi ne ji bo îro, ji bo rojek wisa taybet? Îro ji bo rojek taybet e ji bo însanê êzîdî. Ji bo xêrê miriyê me na, ji bo tedî Çarşamba Sor cejna Tawisî Meleka. Em mecbûr ev vê cejnê ser me ferz e, em vê cejnê Ji bo xêr û xêratê mîriyê xwe bîranîna xwe bînin em xêr cejna xwe bi hev re çêkin. Lê em jî kêfxweş in bi hatina dost û nasa û xwediya û xwedana û hemû çikbirê me na. Em jî bi hatina we jî kêfxweş bûn û ser çavê me hatin ser sera em xêrhatina we teva kin û tiştê Êzîdiyê cihanê ez vê rojê li wan pîroz kim. Belê gelekî spas. Hûn ji dervî Bacînê yanî dervî Midyatê hatin vira ya hûn li Midyatê rûdinê? Lawe em Bacînî ne em ji Ewropa hatine. Ji ku derê Ewropa? Ji Belçîka. Çiqas bû hûn çûne Ewropa? Gelek bû yan na? 37 sal em çûne. 37 sal. Ji ber çi hûn çûn dayê? Xwedê me ewlo miletê me hêdî hêdî çû êdî em jî kêma ma me dî em jî em çûn lê em poşman bûn çûne xwe. Em çûn ew der nexweş in. Me got bê Ewropa xweş e xweş e em jî rabûm çûn Ewropa. Ê nexweş e vegerin welatê xwe? Nexweş e zaro hew mer vegerin wela. Zaro qîma xwe bi welêt nînin he? Got orê em ê herin çend çendakî bimînin em ê dîs bizîvirin ka Ewropa çilo ne piştîm çûn zaro li wê derê çêbûn û diçin mekteba diçin şixulên hî ketin hîş û kar û ew jî hew bi mer tên û destê me zaroka jî nabe û ji welatê me jî nabê. Em xwazin carna cebûlo ser salê der bikê di derban bên welatê xwe, bên ser me ser mezarlikê xwe. Çimkî axa me, cihê me heme pîroz e. Miriyê me tê de ne, mecbûr mirî me kişînin ba xwe. Em tên serîkî din miriyê xwe û heyda xwe li vê dê tevayî êzîdî li vê derê pîroz bikin. Ê bacinî. Gelekî spas. Spas ji bo we jî kê ser çavê min ser sera xêr hatina we jî kêm û jî her hev bên Xwedê me bêyî hev nekê û ser çavê me hatên em vê cejnê li we jî pîroz kên û cejna we jî pîroz bê ya hemi birê me Suryaniya ya misilmana ya Êzîdiya em hemi çik birê hev in em yekîtî û tifaqî û biratiyê şev xwazin. Çarşema Êzidîya tevna pîroz dikin. Axir be Şingaliyê wey vêdrê. Siheta we tevne xweş, dest û nigê we sax û tevne bi xêr hatin û ser çavan hatin. Nîşanê cejnê çîne gulê sor bişkivîne. Gulê sor bişkivîne. Hêgidine qişandîne cil û bergê spîne. Cil û bergê spîne. Nîşanê cejnê çîne gulê sor bişkivîne. Gulê sor bişkivîne. Hêgidine qişandîne cil û. Hûn hatin we cejna xwe pîroz kir, piştre hûn hatin hûn seyrana xwe dikin anha dîlana xwe digirin. Rebbilalemîn heke hukm li me nekiriba kêf û xweşî û xêr û xêrata ke li ba gelê Êzîdî li ba ti bişirî ser erdê nebû. Li çayê Şingalê ew gelî hemû vê rojê çend hemam hemû tijî xort dibûn û û xwarin dibirin û tişt haweka me û nuha dibirin û çûn heta îvarî li wan geliya de dibûn û kersê Ava kersê hebû herikibû ez çûne kersê û birayê min çûne barê û çûne dereka aftî. Arî wela ha weka me û nuha. Ji xwe re çûn îda xwe li wê derê çêdikirin û xwarin çêdikirin û û heta îvarî li wê derê bûn, îvariyê dihatine mala xwe. Lê apo em di vira re derbas dibûn dengê te dengê te hat me dema ku em di vira re derbas dibûn. Dengê te bi rastî jî gelekî xweş bû pir ket serê me. Şarê min kêfa û yê hevalê wê çûyî re min dûrke got ji stranê ka te dê zê dûrke ka te jî bîjim. Wala wê gelekî baş be. Baba lezê ji te jî re dûrkeke bîjim. Ka kerem ke. Bê were delal, were delal, were delal, were delal, were delal xerab o. Tu ji vê dinyayê temamê xerabtirî di ber dilê min keçikê min kara xezala tu nebû finceya te Finceta fincana şerbeta şekirî Rojê di îdan û erefata min te temam dayîm da min li ber dilê xwe dikirî Wey xerabê min o eke tu ji vê dinyayê temamê xerabtir î Tu terka temaya malê dinyayê bide were bi çevlê min kara xezala bikire ji canê xwe re bibe lo Bese xerab o lo. Ser guharên barînanê Kesî ser guharên barînanê Bawetê dest û yara barînanê. Xwedê û Tawusî Melek, qewla çarşema Nîsanê, çarşem rojeke fadil e, Melek Fexreddîn afirand û ji dil e, nas nedikir û hê çû xafil e, li çarşemê birî keras e, ji me re danê ye ev esas e, nabe li çarşemê xaş tûkê bikê xelas e, li çarşemê xweş bû jiyan. Kes bûn deşt û çiya û zevî û zozan, hemû bi kerema padşê min ê Yezdan.